Projeyê me tedî rewşa ku em tê re derbas dibin yanî di milî ewlehiya ku bajarên me her tim tehdîdat li ser me hene her tim wê ku hîsar e yanî em vê jî didin ber çav wê gel jî vê baş zanê jî ewlehiyên ku esasî hene ku gel xwe yanî rojene Bi xwe pê jiyan bike. Yanî em zêdetir giranbînê didin ser wê projena. 2025 pir proje hatin pêkanîn. Gor ku mîzaniya ku 10% ê têkeve xizmetê proja jin bilî wê de îradetê ku ji gel tên ku hew jî dikeve xizmetê ku projeyê jin. Em nikanin yanî bên îşta giştiye kanton milî hev proje qedimandin na. Yanî gor rewşa her kantonekê em bên li Cizîrê bigire, li Furat bigire, li Reqa, Tebqa, li Kobanê navçeyên wan yanî ku arta her navçeyekê gor îmkaniyetên ku destê wan de heye. Em bên li milê Cizîrê pir proje hatin vekirin. Em bên seken Seken hat vekirin ji bo gel zatî demê ku gel koçber bûye yê ku şehba derketin deriya xwe vekirin û gel di wir de bi cih kirin. Yanî ew jî pir xutwakî ew bî ji ber ku hîn proje temam nebûbû rewşek derket û şaredariyê bû xwe gund gel û milet bi cih kir. Sekan bû hedanê bû ji zarokan re. Merakiz ê Hasûb hatin vekirin. Meşatêl hatin vekirin ku yanî ku projeyê ku em dibin jî giştî jin tê de eleqdar in. Yanî jin jin vê re mijûl dibin.